Êvar baş, bîner û guhdarên berêz yên êvara Badînan yên Badînan Sat, xoşhalîn careka dê em wîn geştine fêkûdû ji wî pêşkêşkirina bernamê hewe êvara Badînan. Bîner û guhdarên berêz xeleka êkî et piştî Remezana pîroz û cejna Remezanê. Lewma cejna Remezanê li hewe hemiya pîroz bît her çende gîr we jî layê me ve lê hîvî dikem li me bi xwe qebîl kin. Bîner û guhdarên zor berêz wekû hînên hêja zanin ku êvara Badînan Dema tête pêşkêşkirin mêvanekî zor hêja dê mêvan ketin bi wê yekî ku em giftûgûyekî bikin yanî ew giftûgûye hindek tîşik lê bi derkevin, hindek zanîn û zanyarî lê bi derkevin, hindek ronahî lê bi derkevin bo civakê me. Em û civak hemî mifadar bîne ji wê bo yekê bikevîne ser rêçkeyekê durist heker heta wî demî jî hindek em bêjîn xeletî ji layê me ve hebin. Bo pitir xizmetkirina hewe jî Evrûke mamostayê zor hêja, mamostayê me yê zor hêja mamosta Îsmaîl Tahir Cangîr, rêveberê Pertûkxanên Parêzgeha Dihûkê ye. Pertûkxanên giştî li Parêzgeha Dihûkê mêvanê êvara Badînan e. Me babetek heye hizra min zor babetekê giring e. Ew jî anehiya Xwedê dê behsê em bêjîn xandina pertûkê bîkin. Xandina pertûkê taybet li def em bêjîn texa genca. Çimku genc ew e yê ku em berdewam dibêjîn Milet li ser milên wan hat hête avakirin. Destpêkê em dibêjîn herî heta vê gavê me zaniye pertûk çi ye? Heger mirov nezanît pertûk çi ye, mirov nezanît ev e çi ye, axir dê çawa wê vexwim heke nezanim çi ye? Me zaniye pertûk çi ye? Ev hinde sal e çûn, bo çî me bi diristahî nezanî? Xelkekê dema hinde sal li ser ver çin, erê çi li wan hat hêtin? Erê wekî me dimînin, zankoa da xilas dibin tenha menhecê xwe heker ew jî xan bîtin. Pertûkeka dî wek ku em kurdî dibêjîn wey heram bît. Heker laperên pertûkeka dî lada bin. Erê dê xelkekî hosta di nav me da bîtin dê çi li me çêbît. Erê nuqsanî û kêmasî li kîrê ye ku heta vê gavê em mayne bi hindek tişta ve me jêderên hebûna jiyanê û pêşkeftin û rewşenbîriyetê me li bîr kirbin. Erê Facebook û û evên vê gavê em bêjîn social media çend me we kir ku bikevîte di xizmeta me de ku em bişên xwandineka dirist bo pertokê bo gişt biyavên jiyanê bi kar bînîn ku em jî wekî her çi nebît welatên derdorên xwe pêş bikevîn di biyavek ji biyavên jiyanê de yan gelek di biyavên jiyanê de. Hejmareka bi diya pisyarên hosta dê digel mamostayê berêz hêne giftûgo kirin. Kerema xwe heger hîn jî bînerên êvara Badînan bin. Mamostayê berêz, tu gelek bi xêr hatî ser sera serçava evro bo êvara Badînan. Gelek spas. Spas bo hewe. Zor zor spas. Mamosta wekî me li destpêkê gotî li daxa dilê xwe ez dibêjim heqîqet yanî vêt mirov tiştekî binyasît heta mirov serederiyê digel biket. Yanî nenyasîna tiştekî û serederî digel kirin bîtin mezintirîn xeletî bî jiyana xwe de mirov biketin. Pisyar ew e heta vê gavê me pertûk niyasiye bi duristahî ku em bizanîn paşî dihîne ser serederî gelkirinê de. Kurd bi şêwekî giştî eger ez Dihokê bikeme nimûne an devera Behdînan di hindek qonaxê di bilindbûn û nizimbûnê de yê derbas bûn. Rast. Salê di heftêya û heştêya pertûk geleka bi qîmet bû, geleka biha bû. Ew ê di pertûk dixwandin rastî di roşenbîr bûn û axiftina wan guhekê guhdar hebû. Xelkê şerm jê dikir, xelkê bi rênma û şîretê di wa dikir. Qonaxeka dî hat pertûkê gelek qîmetê xwe nema. Qonaxeka dî hat xirabtir lê hat. Vê gavê gelek geleka wêran bûy. Yanî em ê çar qonaxa ra yekî wekî min yanî ku emrê wî li dorê pênciyê yê 4-5 dehkeka ra derbas bûy. Taban yê êkê û duê ew yê cihêlîniyê ne ew yê qutabxanê ne. Bêjîn salê heştê ya û nota heta du hezarê heta 2017 di van 35 salê di borî de hindî ez ageh ji min ageh ji pertûkê û pertûkxana hey ev çar qonaxê tenê min ê dîtîn. Ez gelek cara hizra xwe da, aşopa xwe da ez bêjim xwezî careka dî sala 78ê ba li Dihokê an 84ê ba an 87ê ba an heta 89ê û notê ba. Wextê nivîserê Kurd êkî wekî Ebdurehman Mizîrî wextê dîwana xwe çap kirî an Kerîm Biyanî wextê koma çîroka çap kirî an min nebe dest gelek nava bêjim hemî hêjane hezar dane lê didan. Tu. Tesewirê bike hezar dane. Wisa bertengî. Bica wî wextî tu heker hevber keyî dibêjî çi zankul dihokê nebû. Rast e. Peymangeheka biçîk hebû ew jî li dûmaya salê heştêya hate danan. Hindek medresê thanewî û amadeyî hebûn û bawer bike hemî 200 xudan bawernamê di bekaloriyosê li dihokê nebûn. Qutabiyat xwend, jinkat xwend, cihêlat xwend, zelamat xwend. Xwendin tiştekî pîroz bû. Wextê êkî li çeyxaneyekê rojnameyek vêba, xirab rêz û qedir ve berê xwe da wî mirovî û da bêjinê Seyda ka çi di wê rojnamê an di wê govarê de heye. Bû me jî bêje. Ev rûke evê bixwînît, evê pertûkek di bin kevşê wî ve bîtin, bawer bike serederiya şêta û bêaqila gelek kin. Ev heye ma ev kitêbê ve û ma ev tiyorê Aristoy û filanî ve û xwendinê û pertûkê û xwendevay û nivîserî çi rêz û bihayê xwe nemaye, çimku em ji tewrekê rewşenbîrî hizrî hatîne tewrekê madî, aborî, berjewendî û heta dûmarî. Ji ber hindê wextê ez dibêjim me pertûkneniyasiye, birayê me yê mezin, cîlê berî me pertûkniyasî bû û gelek jî qedir dabûyê. Vê gavê pertûkê ew bihayê xwe nemaye. Taban vê jî egerê xwe tê kak Bilbil. Egerê êkê desthelat serederiyeka baş di gel nivîser û roşenbîran nake. Mamosta bibûre li min em dê heyne ve ser ewan xalên çenabê te gotî û ew hebûna desthelatekî bes heqîqet bo min geleka giran e min hez kir min ev axifne li kesekê gulê ban ku melûmat û zanyarî li ser xwendevanî ne bi rastî çinku Heker civakê Dihûkê û xelkê me bizanît ku axiftinê te çend id metirsîdar in, ez dibêjim id gavê de dê pêdaçûnê bi xwe ke çinku cenabê te yek ji rewşenbîrên mezin ên parêzgeha Dihûkê ye. Rêveberê pertûkxanên giştî yên parêzgeha Dihûkê ev rû ke bêjî te min xelk teamula şêt û dîna digel xwendevanî diket. Yanî ew çend civakekê em bêjîn id kîj qonaxê de ye. Ew civakek çend metirsî li ser e. Yanî boçî em dê hizira hindek tiştakê di metirsî Em hizira xwe bi xwe nakin ku em xwe çend metirsî ne li ser xwe. Heqet axivnê cenabê te hemî ew in ku ez lehza bi lehza êk êke ser rawestim û bo xelkekî diyar kem ka metirsiyê wana çi ne. Belê. Dîtina min her min behsî desthilatê kir da ez temam kem. Desthilatê rêz nedaye mirovê roşenbîr. Bi hezara roşenbîr ev rûke li cihê tarî yê piştguh ve havêtîne. Hindek mirovê bijîn yê ne roşenbîr post û pileyê dayînê û yê bilind kirîn û emrê xwe xirê jî wekî rehmetî Cercîs Fethullah yê gotî nîv kitêb jî nexwendiye. Eve êkiş bijîn rêz û bihayê nivîserî çavê civakî de kêm bûy çiku nivîser û roşenbîr nebûye pêşeng, nebûye qidwe. Yanî eger domahiya Her cihêlekî wekî roşenbîrê di evrûkeyê Duhokê bibînît, dibîjit ez naçime di vê cîhanê de da wekî filan roşenbîrî lê nehêm. Em vê gavê şên bêjîn, madem em hosa zeîfîn, hosa deselatê vî çavê zeîfatiyê seh kiriye texa rewşenbîra, gencê me yê heq e xwe rewşenbîr neket. E yanî çi pêşenga li pêş çavê xwe nabînî da çav lê biketin. Yanî bo nimûne dê çav li stranbêjekî ket, dê çav li Werzicvanekî ke dê çavil çi bêjîn îlamiyekî ke ev ê gelek wan wekî muherrica li şaşa derdikevin dê çavil yanî van biyavê dî ket ev ê me giringî pê day û ji nav xwe de bala ev e ev e arîşa mezin e. Yanî mirovekî ava nebûye pêşeng di civakê me de ez vê dibêjim. Ji ber hindê jî ev e êk ji arîşet mezin e ku xwendin nebûye peyrew. Du, wextekî ji wexta Nabêjim seda, dibêjim bi deha rojname û govar hatine pertûkxanê Dihûkê. Barke ji Misirê hatin, ji Kuwêtê hatin, ji Ewropa hatin. Vê gavê ez li pertûkxanê Dihûkê yê bazirganiyê şareza me li bazarî ji 5-6 rojname û govareka dernakevin. Xwe di Hewlêrê û Silêmanî ji me nayên. Eger ez sînda êk duweke di heftiyane nexwim, awêne ye, bas e, rodaw e. Ji van derbas bît gel rojnama evro, gel xebat, gel gulan xelas. Yanî tiblê destê min temam nebûn. Bît ew jî nîvek ji wan mîn ne li em bêjîn pertûkxanên wan. Ne nîvek, 80 sedê jê nayêne firotin. 20 sedê jê tête firotin. Ji wê 20 sedê jî eger ne rêveberî û senter û. Rêkxirawê Îştîraken tê de. Belê belê komel rêkxirawê civakê medenî û û kesayetiyê kevin yê dêrîn evet emirê da ser 50 û 60 de eger nekirin cihêl temamen wekî bi erebî bêjin yê pişta xwe ya dayê. Zûfa ji xwendinê û ewa tişta kirî. Îden rewşeka ne ya baş a xwendinê ye. Yanî ez bi hemî mixabinî ve dibêjim em yê di rewşeka ne ya baş a xwendinê de. Tesewira te me neh pertûkxanê giştiyê heyn. Li Dihokê sinorê parêzgeha me. Parêzgehê li devera Badînan. Jimara hemî jimara ku ev xelkê qesta pertûkxanê giştî ket, di heybê de nabine 70 kes. Heyvekê de bû her neh pertûkxanên parêzgeha Dihokê 70 kes. Eh, nabine 70 yanî 50 bît pertûkxane hebît heyvekê 5 kes sere de nayê bikin. Eh, hindek kêmtir jî. Îca şinî ev 70 kesê tên jî hemîne xwendevan e. Êk dê du qutabiya gel xwe înî dê dersê bo bêjît ew jî hesab in em dinivêsîn firse ye. Firse ye. Êk dê bi xwe ê te wêrê dersa xwe xînî cihekê hîne û çayekê vedixwe to avekê şîna para bide te li kafeyekê dê ê te wêrê. Êk dê ê te bi xwe vekolîneka medresê çêketin. Ev ne xwendevan e. Ev ê pêdivî pertûkxanê bûn bo tiştekî dî. Yanî xwendevayê. Cih li ber wî nîne ya rabûyê qesta vêrê kirî. Ema heke cih hebît nayê te wêrê. Bêguman. Me çi dimînît heyvê xirê de 30 kesek qesta pertûkxanê giştî dikin ku bi xwe pertûkekê yan govarekê wergirin û saetekê xwe pê ve mijîl dikin xwendinekê û çar rêza bi xwe jê veguhêzine ser wereqeyekê û an jî bi telefona xwe ya destî teswîrekî duwa bi wa berper re bigirît. Evê tenê gelek gelek jimara wan kêm e. Biçîne pertûkxanê di bazirganî taban rewş xirabtir e. Rast e kirîn û firotina hey. Bes çi kirîn û firotin û çi corê pertûk a. Xwedanê di pertûkxana gelek tişa re zane, dizanin çi çap bikin û çi bifiroşin. Me çi heye dê çi Û çend e reklamê jî bo bikin. Ji ber hindê jî rewşenbîriya bajêrê me xirab bû. Rewşenbîriya bajêrê xirab bû çimku dîwana helbestê nayê te firotin û xwendin. Ya nukta tê te firotin. Ew baş e. Fayde jî jê dikin. Tiştê yê wergêray piçekê heta hedekî baş e. An ku em şên bêjin me nuxbeyek bijare texeka bijareya kêm kêm ya xelkiya hey berdewam ser xwendinê. Ez paşeroja vî welatî dibînim rojek dihêtin salê xirê çar mirov naçine pertûkxanê giştî. Çimku çi nexşe çi plan bo roşenbîrkirina takê Kurd nînin. Yanî rêk û seqa û cih yê têne xweşkirin bo kafeya, bo nargîla, bo sandewîça, bo xwaringehê xwarinê sivik, bo çeyxana, bo borandina wextî bi valahî û rêk naêne xweşkirin ku xelk qesta pertûkxana biket. Wextê biryara min derkeftî berî salek û çar heyva ku ez çime pertûkxana Bedirxaniya û bibime rêveberê bijim vî dezgehê gelek giring, min digotî dê gelek barê min giran bit. Çiku hema ev ê ez niyasim û îdiayê ku yê dixwînin. Belê hema heker ew bên ez dê rojê 100 mirova bînim. Heke ez 100 mirova bînim herêkê du deqe ev e wextekê mezin ji dewama min dirêjtir lê hat. Ez gelek jê tirsiyam. Nûke em gelek rehetîn, gelek aramîn, xelk gelekê min têt û hindek roja jî kes naêt. Hindek roja jî hindekê têne ma bi lez pertûkekê bi xwe wergirin û dibene mal, ka çi çol pê heye û piçinkê bi êk du roja zivirîn nebe. Wextê ez vê destpêkê dibêjim anku ez huşdariyekê dem rewşa xwendinê neya baş e. Tê digihim. Rewş wextê neya baş bît anku xelk dê her mînît yê paşkeftî. Xelk her dê mînît yê ne roşenbîr. Xelk her dê çiku bû wextê me behsî destpêka bernameyê me behsî el însan edû ma yechelo dijminê wî çi ye yê neniyasî heta nûke me nezaniye ku xwendin û pertûk û merîfe bi şêweyekê giştî rêkeka êkane ya avakirina mileta ye. Wextê ez nezanim referandûm çi ye, çi Belê. xwe demê. Hema çavekê kûre peyveka ez nezanim çi di vê kunatarî ve heye, ez neyrim destê xwe bikeme tê de, belkî dê dî bişkek min vede. Ekîd. Wextê ez nezanim pişt vî aqarî yan pişt vî teanî çi heye, ez pê xwe nahavêjim ne ku kurek bît pê min dide pişte xwarê û vê re here. Îden rênîşadan û plan û nexşe. Divêt ew xelkê me pal dete xwendinê. Bîra min têt pertûkek hate Duhokê sala 84ê. Belê. Hêşta li çapxana Hewadit li Bexda çapit bû. Gotî di deh rojî ête Duhokê. 400 mirova ew pertûk. Navê xwe bû bi xwe nivîsî, parêt xwe jî dan û gotê gel hat nusxa me neçit. Vê gavê 400 pertûkê di bazarê Duhokê de Çar mirov nînin navê xwe. Ez nabêjim çi jê nehatîne firotin, bes rêjeka gelek Bes çend mirov hene navê xwe binivîsin ku ew ê pertûkê bixwînin. Ne, ne, ne. Berî bê de çap kirin. Ne çap çar jî nîne. Yanî heta bi gavê xwendina pertûkê yanî nemaye wekî em bêjin peyrewekî di mal de. Me ya êxistiyet şaşêt telefonê di jîr de, me ya êxistiyet tablêta de, Bijîn laptopa da dê rêka wê yanî rojnamekê bînîn tiştekî sosyal medya hat rewş xirabtir lê kir. Rast. Çiko Facebook me gelek lez jî îna mamosta yanî me fikir kir ku dê eve mifayekî gelekê mezin geyîn te me çinku di nava xelkî de ekîd cihê xwe yê kirî û mifayê gehandiyê lê nizanim def me ber û bajî lê diyar bû. Ev xwe mirov şêt mifayê ji Facebookê wergirin. Xelkiyê lê wergirtin. Bes em bes em em we rêka jî nizanîn. Çiko Facebook bû me gelek nezanîna peyda kirî. Yanî ilim yan zanîn naçibî du rêza bît. Yanî tu gotineka Shakespeare'yê an ya Manfalotê bînî û û bo te like bên û comment bên û destxweşî bên. Mamosta teswîrê yê belav bîtin te behsê tiştekê kirî nimûne cenabê te ye. Behsê tiştekê kirî te wêneyekê dana yê çi gotiye te? Nimûne em jî cenabê te hilbijêrîn bît sada jî wek gotiye te. Zor cane dest xweş. Yanî ev tu kî? Me hindek tiştê belav kirîn gelek fayde ne. Yanî bo nimûne min tiştek belav kir li ser Sofiyet Remezanê. Belê. Evê ku Remezanê cihê me cam avenîne ji ber wa. Û vê gavê cam çol in, kes naçitê. Ez Sofiyê di Remezanê dibêjte Melay Seyda heta sala bêt Xwedê hese dê ku dibînîn. Hindeka li binî nivîsa bo cejna te pîroz bît, Xwedê rojê te we qebîl ket. Wike babet ne eve ye. Me negotiye Remezan ço cejn e û em pîroz baytin heta eve cewab bît. E yanî ev rêz yet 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 bêjin yet thabit yet ku tu tiştî nexînî û cewab dey eve cehaletê peyda diketin. E bes em dê çi bêjîn? Em dê bêjîn ev texa kêma mirov a, em dê girîn û dê hîviya li ser ava kin. Çimku bi hemî qenaet ve ez dibêjim mirovêt roşenbîr divêt mileta bi rêve bibin. Naçê bît mirovêt nezan bibine rêber. Zor baş. Bes cenabê te li vêrî jî dibêjîtin axir desthilatê çav nedaye kesê rewşenbîr, rewşenbîr îhmal kiriye û tu di heman dem de jî dibêjî vêya bîtin rewşenbîr welatî bi rê bibin. A eve dê çawa gehine yek mamosta? Û êk ji rewşenbîrên parêzgeha Duhokê li cihê cenabê te jî rûniştî bûye, yanî ser axivtina cenabê te ku tu dibêjî bêtin desthilat çavdanê li rewşenbîrî biket, dibêjtin ma dê desthilat çi rewşenbîrî ketin? Kitêbê bû çap ket, bila ew bi xwe çap ket bira. Mûçey de tê, eve rewşenbîr e bila bi xwe ser kete jêderekî jî yanî vî şêwey tehecumê dikete ser rewşenbîrî û ew bi xwe jî yekî ji rewşenbîr e û ew li dev xwe gelekê mirtah e. Ne, ew seyda ez îhtîmale min ev helqe nedibî çiko barabtir a êvara badînan ez dibînim. Spas. Bes ez dibêjim nivîser wextê pertûkekê çap diket Li Ewropa gelek bi wê pertokê dewlemend bît. Rast e. Yanî kompaniyek jê dikirît. Def me vê te ew parey bidan te ser. Kompaniyek jê dikirît, kompaniyek bo çap diket, kompaniye bo tewzî'ê û belavkirinê diket, kompaniye rêjeyekê ji firotinê bo zivrîn te be. Anku biraderek ji Nerwîcê hate ve, gote min tu bi çi ve mijîlî? Min gotê eve pertoka min a heftê tebe bû. Wê salê wextê tebe bû. Çiko du sê saleke me Qeyran em bêparey ne. Rast. Wextê pertûka heftê çavê gote me heke tu li Nerwîcê bay da êkiş zengînê tu welatî bî. Heft pertûk wê. Eh. Yanî heft pertûk dê te bene tebeqa bilind da, dewlemend da çiko dê tiştê te ê te kirîn û rêje dê bo te zirrî tu ev e. Eh. Li vê re em wisa hesab keyn eger tu êkî li televîzyonê mêvan key Tu yê minetekê lê dikey. Eger tu telefonayî bikey bêjî bo min du deqa bo raportekê bax ve ew mirasil yan ew televîzyon yan minetekê li min diket. Wextê min bene bernamecekî minetekê li min diken. Bilakis ez ê bo te cezîreke me nimûne biraderê ji vê dihokê yê çoyne Qetarê û zivrîne ve 200-300 dolara jî fayde. Ji bilî parê teyarê û ji bilî yê xwarinê û ji bilî yê otêlê û ji bilî ew ê wî bi xwe li markêta kirî. Bo çimku wextê êk çîte qenatekî. Wextê xwe yê dayê. Wextê îşte qenatekî ewî qenatî çavdêrê hey. Rast. Çavdêr cuzekê wî parê sponseriyê bo mêvanî û bo mêvana û bo evê tê de kar dikin zivirîtin. Ji ber hindê ez bêjim eqliyeta me eqliyeta me geleka paşkeftiye çewaniya serederîkirinê de gel bijîn nivîsera û roşenbîra. Ez bi te nimûneka diya gelek ya kurt û ya zor çend. Maqîl înim. Min li Facebookê xwe li ser televizyonekê nivîsa. Telefona min kir gotî kê temetî me çavê xwe daye te. Kê temetî me dîdar gel te kirîne. Kê temetî me tu mêvan kirî. Kê temetî me. Minet ev e. Wextê ev e nimûne bît. Tu dibêjî ne min mineta li te kirî ez ê hatî min bi te bernamecekê pir kirî. Rast e demek. Û min mineteka li te kirî sponserî Çavdêriya bernameyê te ya kirî ez bê pareyê hatîm, bê muqabilê hatîm. Ez bi seyara xwe hatîm û ez bi seyara xwe zivirîme ve û şinîka ew bibîte minetekî li ser roşenbîrî û nivîserî. Ji ber hindê jî ez dibêjim em di êkodû nagihînê heta nûke. Nûke kenal yanî kenal kengî dê strana û tiştê terfîhî û xwe mijîlkirinê û vana bibite kenala êkê. Nexêr kenal çêbûn ser esasekî hîwariyê bi quwet. Vê gavê jî ez dibêjim, Badînan sat eger êvara Badînan nebît, eger belavokeka bi quwet ya ya werzişê nebît, ma Badînan ya ya çi tê de ye ya dî? Qenatê dî jî wisa. Kengî qenat li rêza êkê bûn, ev e Zagros, ev e Gelî Kurdistan, ev e Kurdistan TV, wextê beramicê di hîwarî tê de. Rast. Wextê mêvan tî ser mistewakê bilind înan. Wextê ew mêvanê ser astê bilind çûne Rodaw û NRT û Kurdistan 24 sekê astê we qenatê dî Hate nizim bû. xwarê. Bû nizim bû çiko beramicê di hîwarî û şexsiyatê hîwarî neman. Her kenalekê ev ke beramicê di hîwarî tê de nebin, tiştê roşenbîrî, hizrî, me'rifî tê de nebît, astê wî dê ête xwarê di çavê di bînerî de, bila bîner roşenbîriya wî ya navîn û di bin navînê jî de bît. Çiko daîma mirov Bilind berê xwe det mirov nizim na berê xwe detin. Kenalê strana cihê rêza me ne. Xelkeke hez strana dike. Hez stranê dike. Yê dramayê jî dîsa. Bes wextê tu bêy teselsula kenala dev wî xelkî jî evê berê xwe dete stranê û dramayê dibişte te barke filan kenal filan filan filan. Filan bername hebû. Wextê stranê jî wextekî taybet e dê wê gavê jî em hemî dê guhê xwe deynin dramayê hewa. Ez ber ez bêjim hemî emeliya roşenbîrî êk teketul e, êk êkî digirîtin. Xwe desthilat jî herişme ye, midîrê televîzyona jî herişme ne û evê dibêjin tebeqa roşenbîr jî her cuzekê me ne. Bes boçî li vêrê ev xeleke berda desthilatê çavdêriya roşenbîra nekir, îhtîmal e rewş jî hatiye guherîn, îhtîmal e vê gavkê herêm ya rewşeka aborî de derbas bîtin û xelkî jî gelek çavê xwe da bijîn çi dibêjinê yanî xwe dîtinê û xwe berçavkirinê û mezahira û wê gavê taban balans vîlayî da şikest evê gelek heş mezahira diket hate pêş çav û evê roşenbîr jî serêyî mat nav ewraqê wî da û îhtîmale ev cîhane pê kiz û lawaz. Zor can. Mamosta em dê piçek zivrîn eve destpêka bernameyê dê girêdanek hebîtine digel halê evrûke em tê de. Me li destpêkê got salên heftê û heta heştê û heta nota yanî xelkekî gelekê baş mamostayên me ne û rênîşanderên me ne ku pertok xandiye û ew kese bûn heta vê gavê mirov em bêjîne bi hemî fexr û şanazî ve dibêjit filan kes navê wî dihînî ku kurd e û yê bajêrê te ye. Xelkekê dixwand bi giştî bîtin 80 ji sadê xelkî xwand bît. Rêz û îhtîram bo wî kesî hebîtin yê ku pertûkek xwandî û kîş wexit bû wextê şerî bû digel hikûmeta Iraqê û gel xeyrî wê û yanî kurd di bindest bûn. Bo çî halê evrûke yê bertengiya kurda yê şerê Daiş ku mezintirîn bîtin mezintirîn şer bîtin li vê deverê hatiye kirin heta vê gavê yanî karesat li vê mezintir serê kurda nehat bît bo çi roja neyînane bîra xelkî. Boçî xelkê me ew nebû pertoka ser bixwînî, çê binivîsît. Boçî ewê tiblên desta hatîne ser çêkirin jî xelk nebû bixwînît. Yanî li dev cenabê hewe li pertokxana Bedirxaniya pertoka hatiye îmzakirin, em hemî li wêrê dihazir bîtin deh pertok lê nehat binefirotin. Yanî kabrayê şerm xwe kiriye ve pertoka xwe bin milê xwe girtiye ve biriye. Wî wextî jî şer bû heke yek bişten biramanê wî wextî em bindest bûyîn û me hez kir zanîn ka doza kurdî çi lê hat. Axir li vê gavê wekî vê gavê bû. Vê gavê jî her ew şer e, vê gavê jî her ew kuştin e, her ew talan e yanî. Kak Bilind ke yanî tu heker hevberiyekî bikey di navbera du ehda de ehdê borî ehdekê zêrîn bû. Ekîd me gileyî li ser wê nîne. Ehdê borî yanî heta li pêşmergatiyê heta li şoreşa çiyayî me şakarêt mezinêt nivîsîna siyasiyê heye. Yanî berê xwe bide her çar cuz'êt hereka teherrî ya Serok Barzanî. Sehke kitêba Mam Celalî. Sehke ew şakarê berkeftiyê Mala Bextiyarî nivîsî. Sehke pertoka Ferîd Eseserdî ser Eqaîdê Barzanî. Sehke Mam Hejarî û Sebrî Botanî û Felekedîn Kakeyî rehmet lê bin û heta dûmahiyê yanî kesê pêşmerge kesekê nivîser bû. Kesê roşenbîr, kesê nivîser. Heker çi nenivîsa bû bibûre mamoste yanî rojanên xwe dinivîsan. Çimku ev yê tiştekî gelekî mezin da. Êkî wekî Felekî an wekî Cercîs Fethullayî dubare nabin ev di nav Kurda de. Lê li ilim her du jî pêşmerge bûn û şelwal û ev pêlavê zerêt îranî ev ê pêşmergatiyê meşhûr çi digotin min navê wan ji bîr kirî di ber bûn şikeft dabe û li ber ronahiya fanoska ew tiştê dinivîsîn. Tu eger Cercîs Fethullayî bike nimûne ewî deh 12 kitêbê mezin ê heyîn ya ji xira biçûktir 400 safhe ye. Felekedîn Kakeyî dorê 80 kitêba ê heyîn û felek wekî min gotiye te ev e dubare nabin. Were di şerê DAIŞ'ê de ku mezintirîn şer bû wekî te behs kirî, li Îrlenda 50 kitêb ser DAIŞ'ê hatine nivîsîn. Li ilm di navbera Îrlenda û sinorê DAIŞ'ê de bi hezara kîlometran e. DAIŞ 4 kîlometre ji me dîr bû, me sê kitêb an çar kitêb bi ser nivîsîn. Te rojanê dixwe nivîsa vana Ev çar kitêb e êk ji wan ya bûye romanek dijî Kurdayê hatiye nivîsîn. Sê dimînin. Êkê dî jî bes behsî xwe bijim nêzîkî xwe yê kirî, îden du dimînin. Êka dî jî navbeyna îxwanetiyê û selefiyê de ye, êka dî jî layê îqtîsadiyê DAIŞ'ê ve ye. Yanî ev çar kitêb pêş kitêbê hatine nivîsîn jî li silbê an bijîn naveroka babetî nedaye. A baş e li Îrlenda 50 kitêb çap bibin, li Fransa Ser DAIŞ'ê. Li Fransa 30 kitêb çap bibin, li Tirkiya 15 kitêb çap bibin. Li Lubnanê 30 kitêb çap bibin, adî li Kurdistanê bû çî me 100 kitêb çap nedikirin. Ji ber hindê ez bijme te ev hissa roşenbîrî, mesûliyeta roşenbîrî me nemaye. Lil ilm di nav pêşmergeyê de û di nav berpirsê mezinê yê di vî welatî de sedan nivîser û qelem jî hebûyne. Lê ev ê ji wan a bi quwettir yê ne nivîser û ne roşenbîr kartêkirineka silbî kir ku çi tişt bi êkcarî nehête nivîsîn. Zor baş. Mamosta em dê kengî xema hava rojên çoyî xwe yanî ev rûkeya tête gotin DAIŞ li em bêjîn Iraqê dibîtin heta notiş sedê nema yanî eve parêzgeha Mîsile ane ya xwedê wekî tête gotin bît gerekek yan hindek cihên kêm mabine li hindek ciha. Taban eve gelek delîveyeka mezin bû ku tu di nava hedefê de bî, tu di nava rûdanê de bî, rûdanê de bî, tu tiştekê binivîsî bêy ku tu di gel de nebî. Çimku tu dê çi nivîsî? Kakilkê tu dê nivîsî. Axir eve dubare nabî te ve. Kengî em dê wekî em kurdî dibêjîn dê leqal destê di xwe deyn bo rojeka wekî evrûke. Mêjû dê çi bêjî te me ku rojên eve sê sal ser me derbas bûn ev xwîna me rêtî Me du qelem jî li wereqekê nedane bi xêra wê xwîna ku me rêtî. Tu zanî xwe tarîx hemî zincîr e. Ekîd. Yanî em qutabî bûn amadeyî wextê me digote seydayê dixwe li ser enfala binvîsin. Em li zankoyê qutabî bûn wextê me digote li ser koça milyonî binvîsin. Em pêgehiştî bûyn û Yanî vî haletî me ser çi em bêjîn em bêjîn pêgehîn xwe yên jiyanê nenivîsane. Me xemsariya kirî. Yanî piştî cîlê Felekî û Cercîs Fethullah û Şekîb Eqrawî û evana nivîsîn teqrîben ya qet'a bûy. Heger hebît jî tiştekî kêmê hey. Yanî ne bi wê bi wê quwetê û ne jî bi wê rêja ya mezin. Piştî em hatîne di nav dam û dezgeha de me got li ser şerê navxweyî binivîsin. Ne ez methê di partiya xwe bikim tu methê di partiya xwe bikey. Em ser şerê navxweyî binivîsîn wek Keyne îbretek ku dubare nebîte. Wek bahîreyeka ebedî. Piştî hingê me got li ser guhorîna sîstemê yê yê otonomî bo federalî. Federalî çend pêngaveka mezin bo li nota duê Perlemanê Kurdistanê û û bijim Kurda havêtî. Piştî hingê me got li piştî 2003 wextê Kurd çûne desthilatê de li Bexda. Tişt bête nivîsîn. Nehate nivîsîn. Ser DAIŞ'ê jî nehate nivîsîn. Û ez yê piştrast im. Nehate nivîsîn. Belê nehat. Ez yê piştrast im eger wisa rîdan derbas bibin û bi vî şiklê vê gavê em bajêr rê dibînîn heta 40 sal dî jî çi nayête nivîsîn. Nayête nivîsîn. Bo çi? Wextê ez bijime te nayête nivîsîn yanî nivîsînê çi bihayê xwe nemaye. Nûke wextê ez vê gavê di nav ewraqê di pêşmergatiyê yê di borî de zivirim. Yekî wekî Hebîb Keleşî pêşmerge bû, şair bû. Gelek cara ez şi'rê wî dixînim, ez dizanim Kurda çawa tefkîr kir, çawa dastan kirin, çawa planê bijim hêrişkirina dijminî danin tu wê şi'rê de. Şi'rekî bi şehîdî nivêsa heta biga bi êkî şi'rê navdar navdarê şehîdî ew Eyazî gotî. Lil'ilm ew pêşmerge bû Eyaz li nav Hikmetê li Îzaa Bexda tescîl kirî. Ez va tişta çawa. Bes Eyûb û Şûsa nivîsa çimku tu nav dabû. Zanî dê çi bêjî. Ha vê ca me çi dibêjî. Ê çend salê dî heke me nivîsîn hebû em dê şinî çi gêrê lê çêkeyn. E yanî Heker me hebû. Ewa hatiye nivîsîn jî geleka kêm e. Hûnê min gote te. Gelek cara di bernamecê di borî jî de me ev sohbete ya kirî. Il hindî turathê erebî yê îslamî kitêb çap bûyn ka jimara wa çend e, il Îspanya 2007 de bi salekê hindeyê çap kirî. Ev welatê tenê gelek giringiyê dene nivîsînê. Nivîsîn geleka giring e ha. Ekîd. Clinton heşt sal borandin li Koçka Spî. Qesda min evê dî yanî evê zelam ne Clintona jinik. Serokê emdî Emrîka. Kitêbek çap kir 700 sefhe. Tecrüba min Beyt el Ebyad. Paul Bremer 11 heyva mal Iraqê. Sala xwe temam nekir. Ne temam nekir. Amun qedaytuhu fi fil Iraq. 500 sefhe. Boşe ma ew serokê leşker û îdara Emrîka bû li Iraqê an nivîser û bahith bû. Piştî xilas boy 20 roja çûye muntecaekî, seyrangehekê, gotê kes pisyara min neket va doz bû. Ez ê mudekeratê xwe di Iraqê nivîsim. Wextê çap bûy 1 milyon nusxe milyon nusxe heş tab'a îngilîzî li Amerîka û Ewropa hatine firotin. Ji Bremerî esrarê keşif kirîn. Bixîne wê kitêbê min ya xwendî li wê salê 2011. Bîştin firavînek li Necef an jî li Hewlêrê an jî li Besra xwarbî behsê wê kirî. Serok eşîretekî Ereba dî behs kirî. Mam Celal û Kak Mesûd û Her kesê rêberê Kurda dît bin. El Elîfê heta ya ê. Were 400 500 pera tu behsî 11 heyva xwe tecrübeyekî bikey. Edî tecrüba Kurda 80 salê Şiwa 11 heyvê kol birê merê biyanî baştir nîne. Yani pêdivî bû me gelek nivîsî ba. Pêdivî bû me gelek yani heta nû ke bû nimûne bajê rêt me yani ew dûr bû nimûne em dê behs Gelek heyfa me hat Rêveberiya Giştî ya Rûşenbîrî çalakiyek 275 kir roja parêzgah bûna Duhokê du kitêb ser Duhokê çap bûn. Di van 20 salê di borî xirê de du kitêb ser Duhokê nehatine nivîsîn. Me di êk roja du kitêbê dinî çap kirin. Ev heta cihê destxweşiyê ye. Bes dê çawa hêşta cihê geşbîniyê bîtin eger sala bêt pêş kitêb ser Duhokê çap. Û heker ew pertûke bêne xwendin, bête firotin yanî. Manê me ev arîşe hera hey. Bes eqellehu em binivîsîn belkî rojek bêt wekî me gotî ka çawa xelkê me yê xwendeva bû belkî careka dî bi zivrite warê xwe yê yê serekî û careka dî xwendinê qîmeta xwe hebî. Xelkî niyasîn digel pertokê nekiriye ez dê hecetê pêş xelkî vegirim. Ji ber hindê ku nivîserê me heta vê gavê nezaniye ka xelkî çi divêt yan ka çi bi serê xelkî hat binivîsît. Xelkî nexandiye çimku tu nivîserî nagehît, nivîser wek yê bû nivêserekê dinivêsît. Nivîser bû civakekê nanivîsît wekî ku gelek care dibêjin yê peyvêt xwe difiroşîte me, yê dibêjîte me hê gelî mirova ez jî vî tiştî dizanim wekî ku gelek xelk dizanin. Yanî xelkî ber vê nexandiye yan nivîserî nezaniye em bijîn neşiyayet xelkî bigehîtin xeletî li kîrê ye bara bitir. Tu nabînî ku heta vê gavê heker em bijîn me çend nivîser hene li Dihokê, ez bawerê me dibîtin rêjeyeka geleka mezin a xelkî bêjin em nivîserîn. Heker cenabê te bêjit em dê xelat keyn. Dê çend hên mamosta? Hindî te vên dihên. Bes wextê tu bijî ka were binivîse û di xelkî bigehe, bîtin li wêrê jî tê bi lên desta bin yên cenabê te gotî. Nivîserê Dihokê neyê tawanbar e. Rêjeka hey bi zimanê ecnad nivîsin. Rêjeka hey. Rêjeka hey tiştî gelek zehmet nivîsîn neyê xwendin. Xelk tê nagihît yanî dê laperekê xwînî dihavête wêrê. Bes kak Bilbil ev rêjeya kêm e. Meselen yekî wekî Tehsîn Îbrahîm Doskî. Ma nivîsînek wî gelek adî ye û bi wî uslûbî dinivîsî dê xelk hejê diket. Hizirvan jî her wisa, Ehmed Abdo Zero jî her wisa, Ebdurehman Mizûr jî her wisa, Doktor Reşîd Findî jî her wisa. Ev ê henê kitêbê di baş jî dinivîsin û bi zimanê xelkî jî dinivîsin. Ev ê bi zimanê bi zehmet nivîsin kêm in. Ew dibêjin em ê bo cîlekî dinivîsin dê piştî 50 salê diyê. Axir me çi îstîfade lê kir mamoste? Ne piştî 50 salê jî nivîserê xwe hebin. Ekîd e. Kes nazivirte me. Ka çawa em zivirîne goranî û bêjîn min nevê ez gelek nava tîkrar kem. Em çawa zivirine berî 50 sala hosa dê piştî 50 sala me zivirin. Em jî kevîne dolaba da dibêjin wê he Taha Husên e, wê he Menfalotî ye, wê he Mela Mihemedê Gewre ye, wê he Mehmed Emîn Uthman e û ev cîlê borî. A xwendinê û nivîsînê dê wextê xwe hebin. Ew ê bes du ev rêja mezin a pertûka di pertûkxana de gelek tiştê hêjayê hey bête xwendin. Gelek tiştê berketiyê hey ku bête xwendin. Wextê em bêjin rêja xwendinê geleka nizm e, çawa li vî bajarî 400 nivîser hebin? Du sê hezar kitêbê di Badînî çap bibin di van Xwedanê neh pertûkxane bîn salê 400 kes seredan nekin. Îden îden li wêrê xelel ji xwendeva ye ne ji nivîserî ye. Ez sed sedê gelbê me. Boçî meselen reklam gelek tesîrê li ser mujtemeyê di nezan diket. Bawer bike biraderek me hebû, ma dê navî jî bijim Tehsîn Navişkî. Belê niyasim. Şeş romanê xwe çap kiribûn yê asayî bû. Ya heftê me li Rêveberiya Roşenbîrî bû çap kir. Enî wa sala pare baş bûn li 2008 nehê. Pare dane çapxanê gotin bû Tehsînî çap kin. Pelo Xulî bû navê romana wî. Çimku reklameka baş bû hate kirin. Hindek lafîte li dîwara dan û kart çêkirin û taswîrê romana wî li derê di mekteba da. Bawer bike du heyva de hemî hate firotin. Her 500 dane. Nabêjim her 500 çiko pênciyek me belav kirin ser dezgeha û ev êdiya. Bes ewa hatiye çapkirin nema. A. Li vê rê reklam gelek tesîrê diket. Mesela ez dibêjim te kak bil kitêbeka hatî filaniya nivêsay tu dê hemû çî çi rê bê tu psiyara bikî. Bû mereq dê. Wel me jî hat. Mesela cayîza pokerê ya 2016 Domaya sala borî wextê pêşangeha Hewlêr hatiye vekirin, gotî Meqtel Bay El Kutub, nivîserekî Iraqî cayîza pokera pê înay. Qumbele riwaye. Me diha 15 me kirî, piştî min xwendî got xwezî me nekirîba. Yanî roman ne ser me bû, ne girêdayî me bû. Girêdayî pîremêrekî bû, li Bexda bû, xudanê mektebê bû, ji pişt ve bi telqeyekê tête kuştin, sera Arîşêt Sunne û Şîa li Bexda bo me ne geleka muhîm bû. Bes ew ê poker di civakekê de wergirt bi rastî wan hestib şerekê Sunnî Şîî li Iraqê kir. Ji ber hindî jî xelat da wî du salê de. Cenabê te behsê em bijîn reklamê diket ku reklam we diketin xelkek bixwînît xelkek bikirît xelkek rûyîn te xarê demê xwe bide te pertûkê û xwendinê û heta dîmayê. Başa me ragihandin jî ya heye yanî heta şêweyekê em bijîn Pileyeka baş ev rû kemî dibijîn em ê pêş keftîn û ragihandina serbixweyan, ragihandina azadiyan ya hizbî ya bi hêz, bi hemî em bijîn biyavên xwe ve çi ya dîtinê ya guhilêbûnê ya xwendinê û heta dîmayê. Boçî evana we nekir ku xelkek bixwînît. Sosyal medya bi derexekê ba bû ya destê me de herêk ji me wekî xwe bikarîne û çi reqîb li serî ne. Bes eva dî wekî cenabê te gotî ya çend Filtere de derkevît heta wisa tête ser şaşê axir her tiştekê suhbet nîne. Boçî eva we nekir ku heta xelkek bixwînît. Pertûka li defe we tête belavkirin hemî dezgahên ragihandinê têne wêrê. Ya tête îmzakirin ev e çend em bijîn saleke çende bi destxweşî ve heqet ya tête îmzakirin pertûka filan kesî derkeft nimûne boçî ew heman dem de nekevte bi destê xwendevana xelkî nexwend boçî ragihandinê xwe di vêrê de nedît. Panê em ewîn ya gelek navî jî li xwe dideyn. Ne ragihandina xemsar e di warê me de. Gelek jî xemsar e. Yanî wextê pertûk neête eredkirin ku bêjin vî seyday pertûkek çap kir 150 berper e ji qit'ê biçîk sera wê 3000 sîkê babetê wê filan e û filan e û filan e. Hindek babet lê îna ne derê belê belê. An jî radyo an jî heta rojnamê me wextê cildê wê pertûkê neyên te xwarê di rojnamê de ma dê çawa îşhar û reklam û û nav û dengî bû çêbîtin. Qenatê televîzyonê de xirabtir e rewş. Yani hêj ku radyo û cerîde piçek baştir in. Bes wan. Kêmtir kartêkirina xwe li ser cemawerî hey. Nûçe radyoyekî salê notanî ne. Ez heta wê ji guhê xwe deme radyo. Ez çiko ez elamî me şûrê me eve ye. Ez guhê xwe deme radyo. Bes civak gelek guhê xwe nadete radyo. Civak pitir yê miteessir e kartêkirin televizyon li wî dikin. Û televizyon jî jimareka qenatan e. Rastî ne hemî. Yanî dibêjin 10 kenala kin yê li serê lîstê. Yê bi xwe danayne êk û du ka heta çend. Ew gelek kartêkirinê li wî dikin. Ew kenalê televizyonê reklamê bo roşenbîra û pertoka nake. Nake. Dijin jî. Û nevên reklamê jî bo bikin. Û dibêt xelk nexwînît xelk berê xwe bide te bernamecê te. Xelk berê xwe bide te reklamê te. Xelk berê xwe bide te ew tiştê ew pêşkêş dikin. Yanî di kongrê me yê sala borî de yê pertokxanê giştî li Herêma Kurdistanê ku li Dihokê hatibû kirin, Doktor Salar Osmanî şekî can got. Gotî herin xwe hewcey kenalê televizyonê bikin da reklamê bo kitêbê heve bikin. Kenalê televizyonê alem ya dagîr kirî. Ew taban nasa xifna wî ye. Ez sed sedê jî gelim. Wextê tesîra kenalekê televizyonê li ser min. gelek xelkî bît. A, bêt ew kenal bêjîtin wela pertokxaneka hey an pertokek çap bû an jî nivîserek hate xelatkirin yan jî dîdarekê bi nivîserekî yan bi roşenbîrekî bikin. Ez evê dikeme nimûne. Yanî te çend mesahe daye roşenbîrî û çend te daye. Şaşa te derkevît. Yanî tu her kenalekî taban mesahe ne. Wekî we behsê badînan kiriye behsê her kenalekê dî dibêjin mesahek ya danûstandinê te 15 sedê. Werziş bîte 25 sedê. Stran bîte 17 sedê. Deng û baz bine 12 sedê. Heta sada wî temam bît. Heta sada wî temam bît. Çend ew mesahe ew biyav daye roşenbîrî hindek kenala ek sedê jî nîne. Hindek sê sedê ye, hindek pênc sedê ye. Ev kenalê bijîn hemereng pitir taban mecalê tê de hey. Ew jî dîsa hemî roşenbîra gazî nake. Ekîd. Wî gazî ket yê ew pê mirtah. Yan hemî nahêne wî dezgehî jî mamoste. Enî hemî rewşenbîr jî Ez wê nizanim. Ez vê dizanim. Belê belê enî telefûnê dê bûkey dibêjte te ez nahême dezgahê te heqîqet ew jî ye. Yanî mebesta min vêre çi bû? Ew biyav gelekî kêm e û hemî mirova jî taban berçav nakin û bawer bike gelek cara arîşêt kesayetî jî kartêkirina xwe kirî. Filan kes êdî nayête qenatê me, êdî li rojnama me dernakevît. Ne ne webî bide li radyoyê ve. Eve jî ku hey û bi şiklekê giştî mirovê bi şiklekê giştî mirovê roşenbîr yê pişt guh ve havêtiye. Çimku kompanî, rêkxiraw, dezgehêt yani heta dezgehêt hikûmetê dizanin mirovêt roşenbîr hişyar in. Dê ronakbîriyekê dene xelkî. Ma em em wextê gelek ca behsî mafa dikin, ma ne em mafê xwe nizanîn lew em nadaxwaz dikin. Wextê em mafê xwe zanîn, hema ekser diçîn bi xwe rêka parêzerekî û çîne dadgehê û dê mafê xwe daxwaz dikin. Bes çi ku em mafê xwe nizanîn. Lewma em tûşî gelekî. Gote nuktekê bêjim, yanî pêkenînekê. Gote êkê Kurd te çi hîvî û omêd dinyayê de hene? Gotî kareb, av, pas, qîtar, medrese. Gotî kuro eva mafê te ne. Ne hîvî û xewn in. Gotî eva dibê tu daxwaz nekey hema gote eve hema hebin. Şnîga gotî wala pa ya ji min ve eve xewn in yanî. Bica wextê tu mafê xwe nezanî evî wextî arîşeka mezin e. Yanî bo nimûne dibînî şerîetî de heta qewanînê Ewropayê nî dewlet dibêtin bo te şûlî bibînît. Dewlet dibêtin dîv emrê te rasîdê te yê Jiyana te dabîn ket. Ne rasîdê te ji bo ca giştî ya zêde. Bo biçîkî bo nimûne 15 dolar dêne danan, bo jinkê 20 dolar dêne danan, bo kiça qonaxa amadeyî û an jî berî zankoyê diplomê dê mesela 25 dolar teyvê da. Dibînî wextê gehişte emrekî ewî mirovî hinde pareyê hey rasîdê wî. Bica êk ji landkê heta zankoyê xilas ket dê gele baş bît. Kuwêtê wisa ye, Kuwêt bi rexme be welateke û ji wekî me welatekê gazê ye û kefte ser behrê û selamu aleykum. Ji vî minteleqî, ji vî arastey heta nû ke mirovê me yê Kurd yanî cudahî di navbera mafa û hîvî û xewna de nekiriye. Her du got hesab ket êk. Biştin êk ji hîviyê min ew e meselen ez zankoyê bime wergirtin. Ez kareb min li mal berdewam hebîtin. Pasek li mehela me hebîtin. Em bihêlîtin. Şomendefirek navbera Duhokê û Hewlêrê û Silêmaniyê de hebît û heta dumayê îde nî wextî gotê kura ve mafê te ne ve ne hîvî û xewn in. Hîvî û xewn ew in ku tu bêjî bo me tilifriyekê danin ji çiyayê Mamsînî heta kêliya Şedayê. Ev e wî wextî hîviyeke, xewneke li Duhokê bête danan. Em dê bi seyara çîne pişta êtîtê, tilifriyê siyar bîr û dilgeliyê Duhokê Boçî em nabêjin hîviya me ew e metar jî bi me bête çêkirin. Mafê me ye. Mafê me ye bes ka. Bila hîvî bît ew jî bila hîvî bît. Mamosta ez ê pisyareke dî bi cenabê te kim yanî çimku demê min jî gelek kêm ê may. Welat li derdorê me hene, welat li cîhanê jî hene û seredana me jî digel welata heye û dîtina vê gavê jî gelek dîtineka leze û xelk zû yê ku didibîn heqîqet. Eva welatên xwe pêş ê xistîn, eva welatên rewşenbîriyetê de çêbûyîn, eva welatên maf û erk û û û hêvî lêk cuda kirîn. Çi kiriye? Boçî em jî em me gotî em zî çîne nav xwe de û em tecriba jî bi xwe li wana dîn. Boçî em jî hindek tişta li wa wernagirîn? Ewa çi kiriye ku di nav me de nîne ev tişte? Me tiştê xirabê wergirtî. Me kafê înan, me bijme te dikanê xwarina înan, me muelebat înan, me mol înan, me yanî me hinde tiştê wisa îna yê zerarê li me biketin. Yê gelek me paş bêxîtin. Hindek adet û teqalîdêt xelet me înan. Belê belê belê. Eh. Yanî me bi xirabî gelek fayde ji cîranê xwe kirî. Me bi layê erênî, bi layê yê yê baş me fayde nekiriye. Yanî kurd berê gelek aqil bûn. Gotî heke nezanî çav de cîranî. Rast. Nûke em ê çav deyne cîranî bo layê xirab. Bû çes yanî bo nimûne sekî bigavê em bi welatê me çiko dahatêt me kêm bûn û miaşêt me hatine di bin 50 sadê de pêdivî ye em destê xwe tiştekî bikeyn daharî wî miaşkê kêm bikeyn. Her îşbel gundê xwe îhtîmale e yanî çêt. Em ebed tenazulê ji wê kibriyayê nakeyn an wî tiştê berî 20 salan fêr bûyn ku erdê min ê gundî lazim e vêlle û cihê seyrana bît. Çawa biçim zîraetî bikem Kes me hezir naket ku du sê paza kal wêrê bi xwe dan ket. Ebed. Hema dê goştî wî yê salekê ser der. Vêca cihê vê mastê biyanî, xwarina biyanî, fêqiyê biyanî, cilûbergê biyanî heta ku bi sanayiyê jî yanî xirdî ji derve êtin, bazirgan dê nisbeyek bîte qazancê wî û ew tişt hemî îstîhlak e. Molek ji mola çêtit heyvê de bo nimûne gelek tiştêt stokêt îstîhlakî bînîtin, beramberî wê dê şedêt dolarî firêkete şerîkê derve. Bica li Îmaratê bin, Urdunê bin, Tirkiya bin, kîj welatî bin ne mişkîl e. Anku me neşiyaye em harî îqtîsadê xwe bikin an me ew rêk xweş nekiriye. Min wê rojê li ser Facebookê babetê genmî behs kir. Rast e min xwend belê. Nûke genim. Yê çît bû Bexda. Yê çîte Bexda û Parê berî sê sala me wernegirtî. Û em new'êt arî em ê ji Tirkiyê baş e ev e yanî pêdivî bû me hindek tişt kiriba me harî aborê xwe kiriba. Ne em bes ew bîn yê biçîne mola û Û gazinda kên bû çi genim ned parê genmî neda me. Axir dê bike ar hema hewce nake tu li Ne nike heke em wî genmî ji Iraqê qet'ekên Iraq dê ya memnûn bîn em deynê. Bes Iraq zand em dê her deynê û dê binî bi heq jî deynê û dê bi qisd jî deynê û dê sê sala jî me gîro ke. Û dê hêviya jî lê keyn. Çimku me me bi xwe aşekê mezinê hêranê neyînaye. Eger me heta em dijî Tiştê xwe ewêdiyê dikin yanî reklamê dikin. Nûke dibêjin baba ev sabare ê Kurda ev kêrnaye tu her sabarê law lisqê ciwan rengê lê dan zarfin kepsin bo nimûne. Wanê hebûn ne muhawelat. Me'melêt bijîn kargehêt ricda hatine vekirin ya zeytê hate vekirin. Bes Kurda bi xwe ew nav û nîşanê wa şikand û yê Tirkî wa zerint, lawint, zeytkirîne, niza çi ne filan heta domahiyê. Welat lazim e tiştê xwe gele gele bi qîmetir bînî bila bila qualîtiya wî ya kêm bît. Yanî wextê Alexander Haig sala 87ê çûye Tokyo tiştekî seyr dît li molekê li Orziyekê. Wî wisa wext dît gundê Orzî ne gundê mol. Dît cigara Emrîkî ya king size ya dirêj ya ji xira lawtir sera wê 6 dolar in. Û cigara yabanî ya ku neyête kêşan sera wê 7 dolar in. Yenê yabanî muqabilî bû dolar. Û mezarê min jî wergît dolarî behs kirî. Gote wezîrê iqtisadê yabanê baş e çavê min. Ev cigara Emrîkî li hemî dinyayê 15 dolar e. Bû te kîlê 6 dolar. Û ev cigara te ya gilêş kes 4 sentan nakirî. Bû te kîlê 7 dolar. Gotî eve xelkê yabanê we kirî ne min. Cigara Emerîkî bina kiriye 6 dolar jî kes nakirît. Ya xwe me kire heft û yê ya xwe dikirin. Bila cigara yabaniya nexweş bît, ew cigara Emerîkî bi ser ya yabanî naêxin. Wextê Kurd gehne qenaetekê ku întacê wî, berhemê wî, dahatê wî yê salane, tiştê ji welatê wî derdikevît qîmettir e, ewî wextî tiştê me bi xwe dê berçav bît. Bîra min tê te stîka Dihokê new'êt mastê dihatinê, xirc yê Dihokê bûn. Êdî ew werine mastê koçera, werine mastê avê tezîl li qesrokê, werine mastê rîbarê germava, werine mastê. Vê gavê mastê navxweyî nema. Hemî bû evê şekirkirî û evê kirînkirî û evê heta evê welatîniyê def mirovî dikujît. Wextê ez dibêjim welatîniyê li def me dikujît, qesda min bes pê eve ye, dibêt em gelekî bi çavekê mezin ne berê xwe dêne xelkî. Me welatê di xelkî dîtin ew jî wekî we, wekî me ne. Mirov in, beşer in. Ew jî întacî dikin, ew jî tesdîrê dikin, ew jî îstîradê dikin. Bes em ne ji wan kêmtir în, tenê me rêkê pêşkeftinê îhtîmale neniyasî bin. Mamosta eger cenabê te peyveka dî mahêkê hebît, kurtî tu şey kerem kî. Min çi peyv nînin. Ez dê careka dî spasiya hewe kem. Zor spas. Her heyam heyam delî ve xweş bît. Ew tiştê min hey ez gehîn me bînerê di ba dînan sat. Gelek spas bo hewe. Ez silvêre bi rastî yê aram im, yê rehet im. 50 deqa tu fişî bi dilê xwe baxivî ez gelek pê keyfxweş im. Spas bo Badînan sat mala te ye mamoste. Gelek spas. Zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Gelek spas. Zor zor spas. Bîner û guhdarên zor berêz, spas bo hewe ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Mala we ava.